Dibê şekewtu l-wekî'a sû'a hifzi fearşedeni ila terki l-me'asi feaxbereni enne ilme nûrun ve nûrullahi la yehdi l-'asi. Gelî birana, gelî cemaeta hêja, roj bi roj umir derbas dibe, wextê me dibore û diçe. Her gavê ku em davêjin em nêzî mirinê dibin. Ya em ê rûreş herin ba hizûra Rebbê alemê ya jî em ê rûsipî herin balê. Mîsqalê zerre weka genimekî xêrekî bike tanê gerimekî ew ê roja xiyametê li ba Rebbê alemê ew ê wî bivîne. Rebbê alemê ti carî ji bîr nake. Kî jî weka danekî genim xerabî û nebaşî li ser riyê erdê bike, ew ê Rebbê alemê ew ya jî ew ê jê re bide nîşandin. Rebbê alemê ji bîr nake. Her qewmekî bi sebeb gunehekî helak bûye. Resûlullah aleyhîsselatu weselam dibêje, Heft tişt hene ku gunehên mezin in. Ewan tişta neynin cî. Lewra ew heft guneh dibin sebebê helakbûna meriva, dibin sebebê helakbûna însan. Resûlullah aleyhîsselatu weselam got, Yek ji wan, şerîka ji Rebbê alemê re nekin, şirkê nekin, di qanûnê wî de, di nîzama wî de, di fermanê wî de, di xuliqandina wî de, di çêbûna çêbûna însana de, di rizqê wî de, di ilmê wî de ti kesî jê re şerîka nekin. Di hukmê wî de şerîka nekin got Resûlullah aleyhîsselam. Çima? Lewra şirk bi tabîra Rebbê alemê, Înne şirke le zulmun azîm, şirk zulmeka gelek mezin e divê Rebbê alemê. Ê di doya Resûlullah aleyhîsselam got, Sêhrê nekin, nabeyna însana di wan sêhra xera nekin. Ev jî gunekî mezin e. Ê sêya nava mumina da qetl û qutûlê nekin, hevdû nekujin, bêheqî. Ê çara ji herbê ti carî nerevin, ji ceng û şer û pevçûna dijmina ti car nerevin û pişta xwe nedin wan. Pişta xwe nedin mislimana û wan tena serê xwe bernedin. Ê pênca malê yetîma nexwin. Malê bêkesa, bêçara, bêmecala nexwin. Ê şeşa faîz û rîbayê nekin. Feezenû biherbin minallahi we resûlih. Ê ku vî tiştê bike wî bi Xweda yanî bi Allah û Resûlê Allah şer û pevçûnê kiriye. Şûrê xwe ji kalanê xwe li hember wan derxistiye. Ê dawiyê hefta jî bi îftira, bi tohmet, pîreka bi namûs, pîreka bi şeref û bi heya îftira lê nekin. Namûsa wê qirêjî nekin dibê Resûlullah aleyhîsselam. Binêrin, me got her qewmekî bi sebeb emelekî xwe helak. Îro ev qewmê ku em pê dane, ev miletê ku em nav dane, gelê me evan guneha tev xwe da civandiye gelê Misilman. Gunehê ku Resûlullah aleyhîsselatu weselam dibêje ew ê bibin sebebê helaqa we. Resûlullah aleyhîsselatu weselam di gel vê gotinê dibêje jî şîretê Resûlullah kes se'h nake û ji xwe ra di guhê xwe da nake guhar û li pey rêç û şopa Muhammed aleyhîsselatu weselam naçe û van guneh û heram û nebaşiya pêk tîne. Kî dibê? Resûlullah aleyhîsselatu weselam dibê. Qewim tev bi viya helak bûne. Carna zîna dibe sebebê helaqa meriv, carna virr û derew dibin sebebê helaqbûna meriv, carna qelbê mislimanekî meriv bişkîne dibe sebebê helaqbûna meriv, carna ku meriv îtaeta Îslamê û Quranê nake dibe sebebê helaqbûna meriv gelê birana. Xwedê Teala me ji vana dûr bike. Îro jî eger ku ev însan ku Quran wisa me dide zananîn, ev însanê îro ev heram û fucûra ku ketiye nav wan ku xaseten jî şirk û kufr e, eger ku dev jê bernedin, eger ku alîkariya bi vê van van tişta alîkariya hevdû bikin û pêk bînin, ew ê Rebbê Alemê jî di nêz de ya ew ê wan helaq bike ya jî ew ê hinek însanê qenc derxe, ew ê de'w û doza Îslamê ji wan re bêjin û wê li ber wan Îslamê bixin û ew ê jî werin hîdayetê. Ji van her diya pêştir ti tiştekî din ê nemaye gelî biran. Rebbê Alemê di Qur'ana xwe ya mubîn de di Araf sûresî 163 de ayeteke pir muhîm dibêje ev ê a baş guhdar bikin. Wes'elhum anil qaryeti letî kânet hâdiretel behr. Ey Muhammed! Ji wan bipirse. Ew gundê ku nêziyê behrê bû. Ji wan wî gundê bipirse ku ewana Rebbê Alemê roja semtê nêçîra mesiya qedexe kiribû, heram kiribû, lê belê wan heddê xwe derbas kir, wan çû roja semtê nêçîrê kir. Emrekî Rebbê Rebbê Alemê neanîn cî. Kî? Benû Îsraîl. Rebbê Alemê ji wan re emrekî kir, ewî emrê neanîn cî. Fermanekî danî. Fermanê Rebbê Alemê guhdarî nekirin û şîreta Rebbê Alemê xwe ra negirtin. Lewra mesî roja semtê dihatin, rojê din jî diçûn difilitîn. Rebbê Alemê bela ku wan bi aşîkarî, bi zahîrî fisq û fucûr û heramiyê kiribûn, ev îmtîhan anî serê wan. Wan îmtîhan kirin. Piştî ev ya ku wan vê nêçîrê anî cî û. Û mesiya girtin heramê Rebbê alemê cûtin, hinek ji mislimana rabûn, gotin em ê herin wan şiyar bikin, we'z û şîretê îslamê li wan bikin. Hinek komalî jî, hinek cemaet jî gotin we'z û nesîheta li van însana nekin, evana ji xwe helaq bûne û hetê xwe derbas kirine. Hûn ê herin we'z û nesîheta çi li vana bikin? Evana gotin, Naxêr, em dixwazin ku em li ba Rebbê alemê ew wezîfa ku daye me, Em ji wan re bibêjin belkî Rebbê Alemê me bi mezeret bigerîne û me efû bike. Yan jî Rebbê Alemê bi vê dawet û teblîxa me evan însana şiyar bike da ku ji Rebbê Alemê bitirsin. Piştî ev ya Rebbê Alemê dibê evan însana çûn ba wan we'z û nesîheta û şîreta kirin lê belê guhdariya wan nekir. Wan tîsa heddê xwe derbas kir. Ji ber vê yekê me jî ewanê ku we'z û nesîheta dikin, Me wan xelas kir, me wan azad kir ji agirê cehennemê û evanê ku nesîheta jî guhdariya Îslamê û nesîheta nedikirin, me wan jî helax kir û me jiyaneka teng da wan. Lê Rebbê Alemê ji ê sêya behs nake, ewan kesê ku dibêjin şîreta nekin, alimê Îslamê dibên ewana jî tev wan re helax. Bi kî re ev wan kesê ku nesîheta guhdarî nedikirin? Gelê biran. Dawî Rebbê Alemê dibê. Piştî ku me ezabekî tengasiyê da ku da wan û me roja semtê jî nehêşte ku ev nêçîrê bikin, evana bêtir bê heddê xwe derbas kirin û heramê Rebbê Alemê cûtin. Îja Rebbê Alemê dibê bela ku wan hindî heddê xwe bi temamî derbas kir, me jî wan kire meymûn û hêşt. Tev bûne meymûn. Gelî birana, ev mîsal mînak muhîm e. Lewra em jî di nav miletekî wisa heyata xwe dijînin û jiyana xwe dijînin ku ev milet di nava heramî û fisq û fucûrê de ye, di nava şirk û kufrê de ye. Eger ku em wezîfa xwe neynin cî, eger ku em vê fisq û fucûrê neynin ziman û ji însanan re nebêjin, eger ku em dawa Muhammed aleyhî selatû weselam ji van însanan re nebin, Maazallah Xwedê me muhafaza bike û me biparêzîne, em ê jî weka wî Benî Îsraîl em ê helaq bibin. Wellahî, bîllahî, tellahî ez sê sonda dixwim bi navê Allah ku eger ev milet, ev gelê me, evan fisq û fucûr û şirk û kufrê bernedeyê Rebbê Alemê me teva bi hevdû re helaq bibin. Resûlullah aleyhî selatû weselam dibêje, Ew kesê ku zulm û te'd û eziyetê dît û bi destê wan zalim û nebaş û xeraban negirt û wan berda, Dibe ku Rebbê Alemê we û wan zalima û wan kesê ku heram û fizg û fucûrê dikin, fisq û fucûrê dikin we teva helak bike. Wa bi hevdû re helak bike. Ji ber vê yekê wezîfa me ya herî mezin ew e ku em ji însana re daweta tewhîdê bibin, em li kö derê bin. Em herin ba kîjan însan. Em nebêjin ev ya ew ê aqilê wî bigire yan negire. Em wezîfa xwe bikin, em ji wan re bibêjin ji bona ku Rebbê Alemê Me ji viya xelas bike. Gelî birana, ji bona ku em helaq nebin li ser me îhtiyaceke mezin e ku em dawetê bikin. Ji bona ku Rebbê Alemê ê di doya jî ez dixwazim viya bêjim, ji bona ku Rebbê Alemê zafer û nusretê bide me jî em mecbûr in, em hewceyê evê dawetê. Wemen yexfiru zunûbe îllallah. Ji Rebbê Alemê pêştirê ku gunaha efû bike kî heye? Ti kes tune ye gelî birana. Eger ku Rebbê Alemê me efû neke ti kes nikare bike. Welem yusirru ala ma fealu ve hum ya'lemun. Û ew di gunehê xwe de di gunehê xwe de berdewam nakin. Yanî dizanin gunehe ev ya daîmî nakin. Kî? Ehlê teqwayê û ehlê îmanê. Gelê bira. Dîsa Rebbê Alemê dibê çi? Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah. Innallaha yaghfiru zunube cemî'a. Ey ew kesê ku ebdê min ê ku ji nefsa xwe re zulmê kirine û te'd û eziyetê kirine û heramiyê kirine. La teqnetû min rehmetillah. Bêumîd nîn bin. Bêdaxwaz nîn bin ji Rebbê alemê re. Çunkî Rebbê alemê temamê gunaha efû dike. Ê ku tobe bike, ê ku ji heramiyê xwe û ji gunehê xwe tobe bike Rebbê alemê ji tobeyê qebûl dike. Înşeallah em daxwaziya me ew e ku em tobe bikin ji Rebbê alemê re û em di nava vî miletê de em helaq nebin, çunkî Benî Îsraîl bi aşîkarî gunah kir, herama kir, qedexê Rebbê alemê cût, Rebbê alemê jî wan helaq kir. Meazallah Rabbê Alemê me helaq neke. We bi sebir me guhdarî kir Rabbê Alemê ji we razî be. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi Rabbil alemin. وكن راضيا لا تسخطن لشدة كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.